Li Kantona Kobanê tevî ku şerekî mezin lê çêbû lê jiyan jî lê berdewam e. Tenduristî beşek girîng e ku tigildar e bi jiyana rojane re, ji tenduristî jî beşê astengdaran ê ku pêdiviyên taybet bi wan gerek in. Li Kobanê kesên astengdar berî şoreşê bala civakê ne li wan bû û ti caran pêdiviyên wan bi cih nanîn. Lê bi destpêkirina şoreşê re civakê berê xwe da astengdaran û ji bo wan komeleyek bi navê Tîrîj ji aliyê kesên xêrxwaz ve hat vekirin ta ku tê de werin îlackirin û bikaribin di civakê de careke din rola xwe bilîzin. Beşa jî ta berî şoreşa Sûriyeyê ji bîrkirî bû, înkarkirî bû, bê maf mabû. Hinek kesan li ber li vî bajarê hinek kesên xêrxwaz xwe dane pêş û va berpirsyare girtine ser xwe. Ji bilî astengdarên ku ji dayikbûna xwe de asteng in lê gelek welatiyên Kobanê ji sedema qezan û mayînan asteng dibin û her yek ji wan dikarin di odeya bijîşkan a di komelê de îlaca fîzîkî bibînin. Mualecê fîzyayî kes ne em bêjin îsabat herb cemana hene dehaya herb elgam ya dehaya herb telaq narî çêk wanî vê çêbî betir hê îsanî betir em jê re teqdîm dikin merakiz û em ê cîzê misaedê bi şekil am kursîyan didine wana kursî tuwalet Kursî me min dewda kursî me dînamîkî û ekazê me bin çengan û ekazê me destan. Bi şekil am em ihtiyacî wana gişkî didine wana û ji xeynî wana jî celsatê wana ya mutabaa bi şekil daîm hene. Nisaxê me jî edadê wana 500 û fema fewq yanî bîtir her ku darê bîtir nisax pir dibin. Astengdarên ku îlaca xwe li Komelaya Tîrêj dibin dane zanîn ku rewşa wan a tenduristî pir pêş dikeve û dikarin vegerin jiyana xwe ya normal. Wê çaxê em mel dewîr bûn, monî min seqiye. Em çûne Tirkiyê min ew kir, enî min esab têsis bû. Berê min nikom meşe, nikom pêr nîk xwe kira. Ez bi xêrê îlac fêzayê pêşdewatim, ber bi ekazan meşiyam, niha ez dorxwe dimeşim. Astengdarên li Komelaya Tîrêj û herwiha rêveberiya wê bang li saziyên mirovahî û kesên xêrxwaz kirin ku alîkariya vê komelê bikin ta ku komele jî bikaribe bêhtir xizmeta astengdaran bike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.